Çend cara em ji dengdanên Kurdistanê ku Parlemanê Kurdistanê em borîn, lê pisyarek mîte ser me de û naborîtin û her em hizûra xwe de dakîn. Erê çawa kandîdek 400 û tiştek denga çita parlemanê û kandîdek ku 8000 û tiştek denga bînit neşê biçita parlemanê. Di vê xelekê de em dê caba gelek pisyarê te wesa deyn û em dê sehkeyne bi diristayî ka sihbet çi ye. Destpêkê de em behsî hindê bikin ku sîstemê me yê hikûmetê çawa birêve çi. Sîstemê me yê hikûmeta Kurdistanê sê serokatî me hene, Serokatiya Herêmê û Serokatiya Wezîran û Reîsê Hikûmetê û her wesa Serokatiya Parlemanê. Serokatiya Herêmê ew berpirs e bo tensîqê û karûbarên derekî û tensîqa gel hikûmeta merkezî ya Bexda û gel dewletên dî û Serokatiya Hikmetê ew ya berpirs e bo karûbarên rojane û gelek wekî bijin qeraratê tenfîdî, ciheteka tenfîdî ye. Ew karûbare û proje û şûrûmil xir ew stoyê xwe ve digirîtin. Ema serokatiya parlemanî li vêrê berpirsiyariyeta xwe bigirîtin, çavê wan li van herdu serokatiya bitin û di nefsî wextî de jî teşrîa qanîna anku meselen biryar û yasayên nî hemî ji parlemanî derkevin û herdu serokatiyê dî dî van biryara çin û van tişta tenfîz dikin. Û wesa dibînî her sê serokayetî ya parlemanî û ya hikûmetê û ya herêmê timamkerên yek in. Êk cihetekê reqabî ye, yê dî tenfîzî ye, yê dî jî serokatiya herêmê tesîqê şiûnê xaricî ne anku karûbarên derekî. Parlemanê Kurdistanê wekî me gotî ciheteke ku ew yasat wekî teşrîa qanûn û yasat nivîstin û qerarata şwêrê derkevin. Nefsî wextî de parlemanê selahiyatê heyîn ku reîsê hikûmetê jê bigirit û yê herêmê jî jê bigiritin. Li vêrê dewrê mihwerî yê parlemanî dihêtin û ew pisyarê serê me da. Paşe ev parlemane di kî danîtin heta van her du cihedî dî jê bigirît û reqabê ser danit û qanûna bi derêxîtin, şe'b di jê girît. Temam, şe'b di çawa jê girit? Parlemanî 100 kursîk hene, ew 100 kursîke temsîla şe'bî dikin ku şîna em 3,5 milyon 4 milyon xelk biçetat parlemanî ve em bijin min qebîl e min qebîl nîne ne. Ev 100 mirove di pêş me ve axivin parlemanî de. Ew dibêjin ka me çi divêt û me çi nevêt. Li vêrê di dewrê me hêtin em di wan kesa jê girîn ev îdeolojiya wan, aqlê wan wekî yê me ye, hizr û bîrêt wan wekî yê me ne, ew rêbaza ew ser çin ew ew me divêtin, lew em di wan jê girîn ku biçin temsîla me kin. Divêt bizanîn ku gelek cor û sîstemê di hilbijartina hene û di her hilbijartinekê de bihayê kursîkê cuda ye ji sîstemekê dî hilbijartinê. Lê sîstem ev care bo Kurdistanê hatiye terxankirin an ku îtîfaq kirin cemaet ku dê kî sîstemî bikarînin bêjne wî sîstemî sîstemê rêjeyî an ku temsîl nisbî û şêwazê dabeşkirina kursîka bi şêwazê baqîl aqwa. Di vî sîstemî de herêm dabeş kiribû ser çar bazina, Helebçe, Silêmanî, Arbîl, Dihok û her bazinekî ji vana rêjeyek heye. Me 100 kursîkê parlemanî hene, pênc ji wan çend bo sîstemê kotayê, ez ê piştîngê zivirim bi te şerh bikim ka sîstemê kotayê çi ye û 95 kursîk têne dabeş kirin ser wan çar bazinet me behs kir. Û wesa her bazinek dîf rêje akincîbûnên wî bazinê anku wî bajêrî tête terxankirin ku eve mafê çend kursîk hebin parlemanî de anku dê çend parlemantar vî bajêrî hebin temsîla wa bike di parlemanî de. Dî sîstemê nûke ez behs kim çi bi sîstem paşa roj de bedil bî. Bo nimûne bazinê Helebçe çunku rêje akincîbûnên bajêrê Helebçe kêm in sê kursîk tenê terxan kirîne bo Helebçe. Bazinê Dihokê 25 kursîk hatine terxankirin. Li vêrê hindî rêja beşdarbûa bo dengdanê pitir lê têtin bihayê kursîkê pitir lê têtin. Li vêrê dizivrîne pisyara xwe tu dibêjî me 25 kursîkê teyîn û tu dibêjî hindî rêje bilindtir lê têtin kursîk zehmettir lê têtin. Çawa çit bit êk 400 tiştek denga biçit û biraderekî 8-9 hezar dengî înayîn û neçû. Bersiva wê pisyarê jî ew e ku sîstemê kotayê welê diketin ku hindekî kêm denga biçin hindek gelek denga jî neçin. Dinûke bijî pa kota çi ye? Kota sîstemeke delîvê dete li hinde layan û kesa ku xwe di parlemanî de bibînin çunku bi wan bi zehmet e denga bînin. Wekî kê? Ya yekê afret ya duwê eqeliyat. Eqeliyat kî ne? Xwişk û birayê me yê Mesîhî û Tirkoman. Bo nimûne bazinê Dihokê êk kursîk daye kotayê bo birayên me yên Mesîhî. Çunku dîf rêja dengdanê îhtîmal e rêja Mesîhiya ya kêm e bi zehmet. Êkî bibînin temsîla wa biket li parlemanê. Lewa li vêrê sîstemê kotayê têtin da pişta wa bigirîtin û ew jî mumesilekê xwe di parlemanê de bîn. Û kota dî eva nûke mewzûê me li ser ku kota afretê anku jinê ye. Parlemanê Kurdistanê tiştekî ciwanê danayî ku divêtin 30 sedê ji rêjeya parlemantara afret bîtin. Sîstemê hilbijartina ferz kiriye ku parlemantarên me yên Kurdistanê divêtin 30 sedê ji wana afret bîtin. Anku me bazinê dihokê 25 kursîk hene, Me divêt me nevê divêtin heşt kursî ki ji wana afret bîtin. Eger em sîstemê kota jinan ser bazineya Dihokê an ku nimûneya Dihokê cêbecê bikeyn di vê şêweyî bin. Lîsta Parta Demokrata Kurdistan 18 kursîk li bazineyê Dihokê bi dest xwe ve înayne. Dîv rêja me jî gotî ku divî 30 sedê afret bin, 18 kursîk ê partî divêtin şeş kursî ki ji wana ê afretê bin. Li virê partî ya mecbûr e berbijêrê xwe zalim ji navbîn dereke xwe gelek deng jî bi dest xwe ve înabit û li cihê wana berbijêrê xwe afret danîtin da bigihîte wê rejeyê ku ji 18 kursîka şeş ê afret a bin. Eger xwe berbijêrê partî 8000 deng înabin yê zalam û berbijêra we afret 400 deng înabin li virê partî ya mecbûr e vî berbijêrî derexidin û berbijêra afret dante cihê wana Da wê rêjeyê dest xwe ve bînin çunku bi mecbûrîn vê sî sadê afire dibin. Wekî me gotî ji 25 kursîkên bazina Duhokê em pêdivî heşt kursîkêt afire dayne. Lîsta partî rêja mezin dest xwe ve îna û şeş kursîk dane afireta. Li vêrê em pêdivî du kursîkê dîne bo afireta da bibine heşt kursîk. Ji wan du kursîkêt mayn lîsta ê ketî ber bi jirawana afiret dengê pêdivî bi dest xwe ve înan bê ku pêdivî bi sîstemê kotayê bidin. Li vêrê afreteka dî jî çû, em pêdivî afreteka dî ne da bigehîne heşt kursîka. Li vêrê hevrikî ma di navbeyna Newey Nwê û ê Yekgirtû. Sîstema hilbijartina sehkenê ka kî şiwana kêmtirîn deng înayne, li vêrê wan mecbûr diketin bêştê berbijêrekê xwe yê zelam bîne derê û afretekê bi ketê de dî bi sîstemê kotayê. Ew sîsteme ji lîsta Yekgirtû girt ku mecbûr bûn berbijêrê xwe yê zelam bîne der û berbijêrê kiçik kenetê de da hûsa em gehîne Heşt kursî ket afret û dengdam du mayî hatin. Li vêrê çi berbijêr neçin vêjin pa xedref min ket walla min pitir deng înan bû çunku berî biçine di proseya dengdan û hilbijartinan de xwe kandîd bikin hemî ageh li vî sîstemî hene û hemî mitefeq in ser vê çendê ku 30 sedê bidene afretê eger xwe dengên pêdivî jî bi dest xwe ve neyînayne. Li vêrê sîstemê hilbijartina Wey kir ku parlemanek ku me bi derkevît, me Tirkomanê di nav de heyn, me Mesîhiyê di nav de heyn, me Îslamiyê di nav de heyn, me Afretê di nav de heyn, me hemî pêkhat û netewe û ayîn di parlemanekê de hene ku temsîla xelkê Kurdistanê bikin. Lê li vêrê hemî sîstem tu zanî hemî gava bê biherînî ji rexne. Çunku tu dê bînî îhtîmala sera vî sîstemê kotayê em doktorek yan profesorekê ji dest xwe bikin ku biçite parlemanê, Ser xatira hindê em mafê afiretê bideyn. Rast e wekî berî bihinekî min gotî tiştekî ciwan e em mafî bideyne afiretê ku temsîla afireta biketin li parlemanî de bes hinde cara jî ya bi êşê heke mirov zanetin ser hesaba 8000 denga çûye biraderek dane rexekî gotê bi tabiqîne ez dê çim. Bi dîtina geleka ya baştir ew e gelek cîhet xwe li van afireta bikene xwedan û serşûl bikin ku ça li gelek mecalê jiyanê de û polîtîkê de ku dê ça xwe nîşa xelkekî den û ça hejêkirina xelkekî bi dest xwe veînin, ne wextê hilbijartina bi tenê bi derkevit ez filan im ku ça filanî me dengî bidene min. Li vêrê te zanî heykelê hikûmetê çawa ye û sîstemê parlemanî çawa ye û sîstemê hilbijartin û dengdana çawa ye. Lê bi re'ya te sîstemê kotayê vê dimînit hosa ya mihtacî te'dîlekê ye bo sîstemê dengdanên bihêt. Belkî her car ji bîr neken vê vîdeoyê like ken û share ken û hemî tişta lê bikin bila belav bitin û di nefsî wextî de jî Instagramî me dest seasonekê niyê reels û vîdeoyên ciwan û komîdî kiriye û rexneka komîdî û komîdiya reş careke dê ew xefsa dest pê kirî. Instagramî jî ji xwe nekin.